Ji bernameya Geştyar dem baş temaşevanên hêja. Vê hefteyê em li Hewagê ango Bozova gundê Sogiltin. Belê, wekî ku hûn jî dibînin em hêdî hêdî ber bi nava gund ve diçin û em ê ji we re bernameyekî pêşkêş bikin. Gundê Sogitliyê ji navenda Hewagê 40 kîlometre dûr e û li ser rêya Hewag û Xelfetî ye. Belê, hêdî hêdî em ber gund ve diçin û em ê dest bernameya xwe bikin. Di vê kişandinê de ez bawer im hinek zehmetî li kameramanê me jî dibe ji ber ku hîna bi qasî kîlometreyek rê maye ku em bigihêjin bi gund. Lê tişt nabe bila ew jî hinekî zeîf bibe. Belê bernameya Geştyar dest pê dike. Tam çi naçînin? Em bîna mesrare naçîn eroîn. Te jî zêde tûş çûyî. Yani wekî di em giye diçin. Dema tu têyî gund kêfxweşiyek bi te re çêdibe? Ê kêfxweşî em ji xwe re zevk olarak tên. Zevk olarak em tên. Tu ji bo vî gundî ji me re dikarî çi bibêjî? Welle ez kê çi bêjim e. Pirs kin ez jî biwîm. Belê temaşevanên hêja niha hûn dibînin em ber bi gund ve diçin. Yanî em ji bo vê rêwîtiya xwe ya gund em zêde nikarin bibêjin ku konforek zêde heye lê em dikarin bibêjin ku kesê ku nexweşiya Kevir bi wa re hebe, kevir di gurçikê wa de hebe, ji wan re ev tişt yeka yek e. Bi rastî jî hingî meriv diheje, ne kevir dimîne, ne jî tiştek. Tev dibe xwelî û dikeve. Niha, niha, niha em li cem apo ne, cem ajovanê xwe ne, ber bi gund ve diçin. Em ê pê re sohbetekî pêk bînin, heya bê ka em ji ku derdikevin. Apo merheba, ka pêşî xwe bi temaşevanê me bide naskirin. Merheba. Navê te bi xêr? Navê me Heqî Yildirim. Erê, apê Heqî. Niha em ber bi gundê gundê we ve diçin Sogirtlî ne wisa? Sogirtlî erê. Sogirtlî ve diçin. Ka ji me re behs bike çiqas gund maye, gund li ku ye? Gund hindik me, qasî 10-15 20 deqa me pê gêne. 10-15 deqa? Erê. Erê. Niha ji bo vê ereba xwe ya hespa dikarî ji me re çi bêjî? Ereba hespa îşte em pê îşê xwe dikine, pê cot dikine, îşekî me dî em siyordine pê darine dereke, îşekî me dî em dikine. Erê. Diçine nava erd, çi pê dikişînin? Em pê bes kevra dikişînin, em pê cot dikin. İşte em çûne çolê me pê bûden wê çirpiyê xwe pê anî. Erê. Wekî dî tiştekî dî pê nakin. Bên ew jî ji bo dibe dema bênvedanê. Erê. Pê cot dikin işte. Ê ku motorê xwe hê zaten motor ê ku mîna min motorê xwe tenê ji xwe re bergiriyê cot. Li vî gundî kevir bi kesî re heye? Ne mimkun e îmkanê ku tenê heye. Bêje yê ku ereba ya hespe heyî ne ne mimkun e ev. Erê. Ê baş e. Ka ji me re behsa berê bike. Sogirtlî berê çawa bû, îro çawa ye? Ya bere ku em gihîştnê salê min 65 kevê 66an e. Ku em gihîştnê işte tiştek tune û fistiq mistiq kesî neçandibû. Rez bûn. Û niha jî milet bi tungî fistiq çandine. Gîk derketiye dîşeriyê. Ew ê xwe işte niha çevrê ew ê xwe pir gî dîşerî. Derva ve diçin erê. Baş e. Niha li vira demsal jî zû tê. Mesela bahar zû tê. Îro Tamam îro yeke marde êdî siyê marde ye. Erê. Yani em bêjin îro sê çarê adarê ye lê weka ku em di Nîsanê de bin. Efendim. Erê. Temaşevanê nêja telefon ji min re hatiye. Alo. Aleyküm selam ser çava. Erê. Erê tamam tamam vêga em werin em ê bibêjin. Em vêga werin em ê bibêjin. Erê erê na na em vêga werin ez ê bibêjim. Tamam tamam va dişênim. Erê erê tamam baş e. Belê temaşevanên hêja yanî beyî ku ez bikevim gund ji gund telefon ji min re hat ev jî tiştek balkêş e dizanibûn ez bapê heqîre me niha em rêwîtiya xwe berdewam dikin li nava gund dîsa em ê hevdu bibînin bi xatirî we. Merheba ji we re em dikarin we nas bikin? Merheba nêvî min Şêx e ez li Amerîxane me. Sogiltiyê. Erê ser çava. Niha hûn ji me re dikarin hinek behsa Sogiltê bikin? Wala Sogiltê kalkê kalkî me li vê derê bûye. Qonyê hatî. Esas kalkê kalkî me ji Qonyê de hatî. Ji bo hêlê qulbe de hatî li ber heqra Hojderê. Li Hojderê î terewî, layî xwe terewî. Zarî heft qîza xwe ew ne. Bê heqla wan hatine ku lê heqarat bê çi bûye. Ba öksüz here cem e. Wê gotî em em were bê derê bîr jî hêw. Hewna koçer in ya. Ê ku av tena koçer ma dewar dike çi ba xwe. Bir jî û hatine vê li vir danîn. Awar li vê derê man. Ê kalke bay me vê heqla wan cara zewiciya. Car du zewiciya, car du herek sê law jî bûn. Bûn nehe. Va nihana, va sisiyana hemû ne sê qebîle. Kî Yildirim niha? Bûn sisê. Ew sisê sisê din anîn bûn neh. Bûn neh. Ew nehê din sisê din anîn bû 27. Na na ji ji sisiya nehe sê herekî sê law. Erê ew law çawa mezin bûn yanî niha gund pir mezin bûye. Darê işte mezin kir dewara xwe ew koçer û xwedî kir zewicandin. Zanî ji wan jî beyexre niha em bûne sê qebîlê. Dê me re dê Yildirim a. Yildirim bûne sê qebîle. Qebîle kê malê Neve, malê Remê, malê Misî Şêxê. Zanî vana malê İsmail em vana malek malê İsmail, malê Misî Şêxê, malê Remê. Yekin Malê Neve yekin, malê Şêx Şêxe yekin. Em bûne sisê. Belê. Bûne sê qebîle. Em ji va gotinê te dikarin derxînin bê ka Sogil çiqas kevn e, çend sal kevn e? Sogil tê îşte edîm kalke kalke kalkî meyl be derê bû. Wek sal çiqas kevn e? Darê darê hema hema nêzîka 200 sal dûrî, 150 salî dûrî. 150 sal. Belê. Niha tu li vî gundî çi dikî? Ez. Ji me re behsa xwe bike. Walla ez li vî gundî xwe de ez dam Ez çûme mektebê. Bavê min ez şandim. Bilgiyê me hinek hê û berê em feqîr bûn. Me nikû bixwenda ve çi hat diçû li hewakê. Yekî me çû nexwend terkand. Ez ku ewla terkan jî vê min dest bi cot kir. Dest bi cot kir. Hîn jî cot cotkirin hîn jî berdewam e. Hîn jî darim e û hîn jî tê me. Ê ay bila em zewiciyan veqetiyan yekî ku were ku te bişîn me Alman. Birakî me. E, tu çûyî? Ez çûm. Ez çûm Alman ve exleb. Tu çûyî kîjan bajarê Almanya? Ez çûm Berlinê. Erê. Ez çûm wir mam. Ê min dî salek, du sal, deh sal. Ez carê sêrek rahat min îznê. Ê peye min tune law qîz layekî min û keşkek min. Zanî îşê min çê nebû. Sona min dî nebû. Min got hemen al vir dîn bibire. Jinik jî herin, li zor jî herin, bi terk û dest hatim. Hem ji dêrê bibim hem ji mizgeftê bibim. Bi terk û dest hatim. Ana ji xwe re pistiq min çandine, motorê ez dajom, ji xelkê re dişixulim, îşê xwe dikim. Ê megloka me ji di ber re heye ya. Erê, kêfa te li cî ye em dikarin wê bêjin. Ya çok şükür. Erê. Ê baş e. Niha niha ez bi vî awayî derketime derve digerim te hem soter li xwe kiriye hem jî te çaket li xwe kiriye. Ne germ e? Ê me Urfaliya ku saqol me tune be. Zanî? Em bî saqoyê dînê no li ka me teze bin. Lê hûn tûj jî dixwin yanî divê divê hûn cila li xwe nekin û derkevin derve. Ma nevî me tûj lê kirine. Ajê ajê bîber lê kirine. Ku ew ê nekin no be. Hûn naxwin qey? Dixwin. Ê çima yanî divê bandora wê tûjbûnê çêbe û zêde cila li xwe nekin yanî hewcedariya cila li xwe bikin nemîne. Saz edetê ma edetê ma werge ka min wayî 20 saqû sade li xwe nekim nol ka ez tezim. Yani modê ma werganiya. Tu dibêjî giraniyek dide min yanî ez xwe pê. No giranî nade min. Yani usulê usulê ma arî, kulturê ma arî. Erê ez bawer im. Baş e baş e. Wekî din gotineka ku ji me re bibêjin heye? No me kê çi bibêjin? Baş e em jî spas dikin bi xatirî we. Me ne ji tu çixara xwe jî bikişînî niha bikişîne. Dayê merheba. Merhaba. Çawayî başî? Sağ çok şükür. Hamdolsun işte. Ka rûne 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 em rûnin ji xwe re. Naçırınım. Ama çölene qeroca işte. Rûne em ê ji xwe re şore bikin. Merhaba ke hûn çi rahatin? Çawan in baş in? Wala çok şükür nar baş in çok şükür rahatin işte hûn çi dikin gör rahatin. Baş e wala em jî spas dikin sax bin em jî rehet in. Em hinek ji xwe re şore bikin. Ez em ez şore dikim erê wek di çi dikin hûn Wam kê bêne çi wek di işte ewa çole ya mal qarê jin çi kes cîranê me tune û kes me tune işte em xwe xwe ne. Bu kes me tune. Erê hûn hinek hûn hinek hûn hinekî ji gund dûr mane serê we rehet e ez bawer im. Me rehet e işte çok şükür. Bu çok şükür kes me işte em vone işte. Tiş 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 nabe wa hûn hêdî hêdî bi xanî bi xanî pê ve tên hûn jî xwe zêde dikin. Pare me tem çi xwe zêde bikin. Me wayî vê me sala lêkirî wayî sekinî. Mam keş xwe zêde bikina. Mam keş ku nevî qeracî. He? Ka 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 ji me re ji me re behsa jiyana xwe bike. Tu li vî gundî çi dikî? Çawa diçe jiyan? Sogim tiştek nake wala. İşte çima çole û çima vir û çima vir xwan celb kir kir me çi? Xwanî herin bare. Ma xwanî han hewn. Xwanî herin. Me ji xwe celb kir, me ji xwe lên herî, me ji xwe pê de îdare bûn îşte. Ona jî me vkarî han lêkir va çend sal in. Mek dew çar sal mek terk çû Almanî. Ez a tenê bûm. Lê keçik rakekî me ji xwe ser niştim îdare kir îşte çokim. Dema mêrik çû Almanya hûn jê aciz nebûn? No, no mek xwe çû Almanî. He? Na na dayê tu tore nebûyî jê. Belê. Got bira here kê çûk mez. Herê te bigota hew vegere. Çû vegerî me got here lora çû vegeriyo. Qasa din me li jora gund girt wî jî hinek behs kir ka tu behsa wî bike. Çawa ye zilamek çawa ye? İşte işte nûyî normal e işte ne pir bû. Em îdara dikin em çi bikin? Ew destê me de ye tu dibêjî. Ê em çi bikin? Ê wey çi hûn? He? Kawkê çaço kawkê çi zor mobîn. Dayê ka behsa rojeka xwe bike ji me re. Serê sibê tu radibî çi dikî, nîvro çi dikî? Wala em giyê çê ser çem re hewşê xwe riştê xanî xwe soyê xwe dikin em kê çi bikine. Û qewaltiyê hazir dikin em gam kê çi bikine wekî tişta û mişkê xwe berdin ne. Ez xwe çên têne çarkemê û siwê dikim îşta voyê îşta em kê çi bikine ser siwê. Hewşê xwe rêj kine. Xanî xwe bişûne. Em kê çi bikin wekî din? Lê binêr dayê mesela tu rojekî de ev qat tişt dikî, te qederek tişt ji me re jimartin. Lê tu dibêjî 30 sal e jî min tiştek nekiriye, ev çawa çêdibe? Belê min nekir îşte va 30 sal e hîna o. Em ji xwe re ketin vê derkê ji xwe re îşte hîna îdare dikine. Keçik lakekî me ye. Erê baş e, Xwedê wan bihêle. Tu ji wan qayîl î? Çok şükür ez çok şükür ez ê roza me. Şükür. Mo çok şükür. Kê me çi işte. Niha niha dinya nû nû germ dibe lê te xwe daye bin siya çamê. Yanî zêde germ e qey. Germ im xwedê siya çamê ya çakum lê westiyom. Çepe top kira wat westiyon. Ê baş e em spas dikin ji te re bi xatirî te. Bes e çok şükür. Sağ bî. Merheba ji we re em dikarin we nas bikin? Merheba, merheba. Ez neve me Hikmet e. Ez mixtarê vî gundî me. Em derbarê gund de wê demê hinek agahiya ji te bistînin. Îşte gundê me tarîxa kevn e. Yanê gundî me îşte qeraşlix e. Miletî me gîl Ewropê, gîl Almanyê. Yanê gî çûye li virê xewat gî li virê a köylûn çûn li virê na gî bûne îş sahîbîye, güç sahîbîye. Yanê gî zengîn bûne, îşê xwe dîne. Ha îşte wa durum vay. Belê gundê we hinek dêra kevnewariyê de jî baş e em bi ereboka hespa hatine vira yanî pir pir hêstek xweş bûye. Eyne ereboka hespa cot cot bi hespa dikin ewa bere dikin yanê li gundî me fistiq pir in li gundî me em bên îşte zeytûn pir in. Yanê gelera me zeytûn û fistiq in. Niha zeytûn zêdetir li vir nayê bihîstin. Ev darên xuya dikin jî yê zeytûnan e. Erê pir hene yanê ê zeytûn e. Zeytûn mîlet hînê hînê ew dikê. Erê fistiq derdora çiqasî hene li gund? Fistiq pir in. Em bên de komple gî fistiq in. Erê yanê yê her malê yê her malê heye fistiqê her malê heye. Erê her male fistiqê xwe hene. Yanê em bên her maleke hezar kok, 2000, 500 en en duşik 500 kok e. Di vî alî de em dikarin bibêjin ku şênî ji çandiniya fistiqan qayîl in. Qayîl in erê fistiq gelira xwe tiştekî rind e. Eyn pir na zehmetî ye. Pênc sala şeş sala şunda jê wêrime distînin. Yanê firtanê xwe jî a a baş e yanê. Niha Ticarê xwe pir in yanê. Belê niha li her derî fistiq nayê çandin. Hewce ez bawer im hinek taybetmendî hebin. Yanî ez bibêjim em biçin li Kûdê li Mûşê biçînin çênabe. Tişta tişta Dibe mesela fistiq ji sermê re dibe. Yanê fistiq tiştekî qezencê xwe hewa wisa neçandine. Yanê milet denemîş nekiriye. Ku denemîş nekir işte yanê li Mûşê jî dibe, li Diyarbekir jî dibe, li Batmanê jî dibe, li Sîrtê zatine hene, li Îranê hene, mesela li Amerîka hene. Na na tişta ku tişta ku axa Rihayê, axa Hewagê ji va herêmê din cudatir dike çi ye? Çi ferqa axa Hewagê heye ku ji fistiqa re hîn çêtir e? Axê xwe sor e. Axê xwe heriyê xwe sor e. Em bên axa xwe a sor e. Em ê ê çi Hewagê a gewr e. Axê gewr e. Axê sor û gewr ji fistiqa re a baş e. Yanî axa we û Hewagê jî ne wek hev e? Na, axa me û Hewagê jî nakeve. Axa me û Xelfetê jî nakeve. Ema axa Bozawe, em bên Bazkî Owası, Sogiltiyê, axê xwe sor e. Heriyê xwe sor e, a reş e, sor e. Erê, ev sorbûn tesîreka çawa li fistiqa dike? Tamê xweş dike, gir dike, hûr dike? Tamê xweş dike, gir dike, fistiqa zû digînê. Yanê Em bên wisa hewe yanê. Erê. Baş e, niha li pişt me çendek tiştik xuya dikin, ev çi ne û bi kêrî çi tên? Vana em dên vîzik. Van jî borine em pê avdane dikin. Em şekir pincare diçînin, em pê pêmi diçînin, em pê mesela fistiqa av didin, em vê avdana dikin. Maşallah hûn jî her tiştî diçînin, wê demê hûn çi naçînin ez wê bipirsim. Em çi naçînin, em tiştî ku mesela ji ewe re nawe em em na em naçînin. Em wekî di giyê diçînin. Tam çi naçînin? Em bîna mesrare naçînin eroîn Tu jî zêde tûj çûyî. Yanê wekî di em giyê diçînin. Ku çi dibe em şeker pincare diçînin, em misir diçînin, em em şam fistiqa diçînin, em giyê diçînin. Li memleketê me axa me gî dibe. Temaşevanê nêja. Ji bilî esrarê, ji bilî tiryakê her tiştê çandin li Her tiştê çandin erê. Axa me ji her tiştî re dibe. Wek wek nîşa wek nîşaneyeka mixtariya we jî telefona we qet nasekinîn ev jî bala min kişand. Erê nasekin erê nasekin erê. Bürokrasî têkiliyê bürokrasiyê li vî gundî pir pêş ketine bawer ke. Bele bele îşte pêş ketine hîn li me nanerine binê riya me binêre riya me pir na na baş e yani. Ê baş e. Heye gotinek dawî hûn ji me re bibêjin. Ser çavê min ser dilê min. Sax bin bi xatirî we. Hûn xêr hatin ser çava hatin ser dila hatin. Qewet be. Meylan merhaba çave. Sağ olun. Çawan başın? Tu jî baş î? Sağ bin spas. Ji ku ve tên? Lolo kevre ez çolê tê me çûme nê fistiqa. Nê fistiqa ev çiye te anîne? Ba dorê henarê û min qut kir. Erê. Bûdem kirin ku sevî çiyekî rind bibe. Erê. Ne? Dema kesaxa hinara ye. Erê bane ke kesmişê henarê ye. Erê we birîn baş e. Niha tu bi mal ve diçî? Ez kerime mal he. Erê ê baş e. Rojê çend saet tu dixebitî? Welley bêl nake dike asfa her me bûde me heta ê borî bûde me bikime. Di qederek dixebitîne xwe. Hele çi bikim? Erê. Tema na kes in ez î bi tenê me. Zarok hene? Tune zarok Mêrsînê ne. Tev çûne, dev ji we berdane. Na va si sal e ku ez jî li Mêrsînê me. Tu jî li Mêrsînê yî? Ne? Ê tu hatî vir çi? Ez ser fistiqa hatim. Ez ji bo fistiqa. Ê dema tu ne li vir î kî li fistiqa dinêre? Kes nene wetê biharê ku fistiqa îsa tên. Yanî demsalî hûn tên? Erê digihe têm gihe îşte ku zeman hate da têm. Lê çima hûn bi temamî li vir namînin? Lew temamî carê guzar gîl wir in, em li wê derê xwe firina me heye, îşê me heye. Tu dibêjî Mêrsîn xweştir e? Mêrsîn xweş e. Ê gundê we li gor min ji Mêrsînê xweştir e, min jî Mêrsîn dîtiye. Mêrsîn başka ye. Çiyê Mêrsînê heye ku xweş e? Me çi çiyê Mêrsînê heye ku xweş e? Mêrsînê îsa amînê vî gundî em gî kurmanc in. Erê. Em gihanî gî kurmanc ev li din. Dibêjî li Mêrsînê jî ez nav kurmanca dem ew xweş e. Nivku em gî kurmanc in. Mêrsîn tev kurmanc e. Hêlê denizê belkî tirk tê de hin wekî din. Erê ê baş e. Lê gundê we jî bi min xweş hat. Na gundê me xweş e, gundî me xweş e, gundî me mîna bire ne xweş. Wele meriv dibêje qey ev sîx te ji bo min hiştiye ku wisa di kêlekê de di min de here. Ku ez vî dînim tema te vî pînika hanî bi her piyê radikime. Erê serê di deqa di milê min re radibe. Tu çer na ya ez bo radikime hîn bo milê te re dariyê tu. Ez ke hanî ez. Te wisa erê. Ê baş e hadi oxir be ji te re qewit be. Xwedê rehetiyê bide. Belê temaşevanên hêja em niha li nava gund digerin gera me berdewam dike mîna ku hûn jî ji derdorê dibînin mîna rojeka havînê ye êdî me bihar jî derbas kiriye havînê ye ji ber ku ha bihar pir zû tê vê herêmê niha em gera xwe berdewam dikin em hatine bexçeyekî em ê bi xebatkarekî ku li bexçe dixebite re biaxivin sohbetekî pêk bînin. Qewet be ji we re. Hoş geldin, hoş bulduk. Sağ olun. Çawan baş in? Çok şükür Allah razı olsun. Navê we bi xêr? Navê me Hesen. Apê Hesen tu çi dikî? Wela çi dikim ma vire kola baxçe diçînim. Tu qederekî westiyayî xwêdanê serê te davê. Wela ez westiyam. Vira vira germ e hinekî. Ê ka bi xêra me hinekî bêhna xwe jî vede em ji xwe re sohbet bikin. Ela mesela. Erê. Ji me re behsa gund bike. Wela gund Gund me du amp hene, xweş in ji hev re. Hinek yildirim in, hinek öksüz in. Başka yabancı tê tune ne. Hema hema giyo Almancî ne. Tev li Almanya ne. Ha, kêfê xwe dikin, yek li virê jî ji xwe re çikin ev dizine. Jî te davêne. Çima Almanya, çima ne welatek din? Wera ez Sexzanê de çûm. 2009 de jî derketim. 2010 de çûm mala xwedê, çûm hec. Ez hatim memleket, emekli bûm hatim virê. Erê. Niha niha tişta ku te tişta ku dîsa te anî gund çi bû? Çi bû sebeb ku tu hatî gund? Ku hatim gund araziyê bavî min heyûn. Erê. Erdê wî. Gî kevir û gî zinar û nihat gî derremiş kirin. Gî vedan, gî kirin fistiq. İşte ez xwe tê şixul me. Niha cotkarê min cot dikî. Ev xwe cot nizama bikime. Ne elyata min heye, ne motor e, ne erben zavaja me. Ji Alma ji Almanya firsend nemaye ku tîn bibî. Na, ez hûn new. Wan vere ji xwe re işte cot dikim me. Tu kî dimînin? Wala ez ê pirê na, pirê hon. Erê. Pîrê, pîrê jî wal wî ye. Em silavekî bidin wê jî. Ê baş e. Jiyana ku li vî gundî tu jê qayîl î? Wallahî îsanê gund ney xweş e, gundî xweş e yanî. Te zanî îsanê gund çi zanim hinekî her kes xweş. Bijî zêde ne li hev in. Kes xêlî kesî naxwaze. Kurmancê me normal evê me wergonî esas. Dibe ku ev tesîra bajarvaniyê li ser wan kiribe, çûbin bajarê din ew hêlên xwe yê civakîbûnê kêm kêm bibin, kêm mabûn. Tesîra vê dibe ku hebe li ser wan? Wellahî Ez jî nizanim ku axir ez şeşî fehm nakim axir. Ez zêde eciz bûm. Vî gundî çûçik bûn, çûk bûn em mezin bûn. Bav û kalê me li vî gundî bûn. Em hatin vê derê em em çûk. Zarok kane? Zarok li Almanyayê nekî. Ew li wê de mane. Li we dipirsin? Dipirsin sağ ol. Qet têne gund? Têne. Çi wextî tên? Wela hovînê say zemanê îznê tên. Zemanê îznê xwe bû zar li mekteb tatîl dibe. Hûn hew diçin? Hemû jî tên, têne virê. Ev jî darin tên. Di vî gundî de dema min hinekî bi demê berê ve herin, çi di bîra we de maye ku hûn me re parve bikin? Wala perda berê li oda cemaat oda hebûn li gunda. Em diçûn cot, em diçûn şixulyan erda. Em dihatin me nayê êvarê dixwar em diçûn cemaatê. Sê çar. Do yaşliya. Şevbêrkên êvara yanî piştî karê we diqediyan û çûn şevbêrkê êvara. Em çûn cemaat oda. Ê me yaşlı şor dikirin, me dinamîş dikirin. Kesekî şor nedikirin aralıqê de. Li ser çi şor dikirin? O ser min me ket ve çeqê tu radî tune û telefon tune û tiştek tune û. Îku ser derdî xwe, ser memleketî xwe, ser erdî xwe ser ve şor dikirin. Wekî şor tune û tiştek tune. Baş e em jî ji ber şorkirinê we spas dikin. Xatirî we. Temaşevan Nêja, gera me ya li gundê Sogitliyê berdewam dike. Niha Li ber tavê em hatine cem apoyek din, em ê pê re sohbetekî bikin. Pêşî em ê jê bipirsin bê ka kî ye, bila xwe bi me bide naskirin, dûre em ê dest sohbeta xwe bikin. Apo merheba, ka xwe bi me bide naskirin? Merheba ere. Ez navê min Nafî Öksüz. Erê apê Nafî. Dema wiha em li te dinêrin ya wisa xuya dike ku Tûrkê te têr û tije ye. Yanî ka ji me re behsa xwe bike, behsa jiyana xwe bike. Wele işte li vê gundî a min yaşemiş bûn. A me cot kir, me pale kir, lew me şivanik kir. A te re bî û em li vî gundî yaşemiş bûne heta rê îro. Û em ê dewam dikine. A de sal ji ve bû 76 sala me. Az hîn li Eyntavê zarokê me li Eyntavê ne kurikê me çîrek evo digot gede gêr Eyntavê ne û ez jî di mîha sisiya de a tême vî erdî a vî gundî îsanê a li vir yaşamiş dim me aha çend darfisqî me hene darin ji xwe re pêr uğraşmiş dim a budemê dikim a ber giyakî hel dikim a korî senaetê me vê wek dim ez kê çi bikim me ji niva a li bajarê tehemûl nakim ji niva ez. Erê tu vira wek ciyekî bêhnvedanê dibînî. Erê ez li virê xweş dibînim me ji gund hez dikim me hewa xwe xweş e a binê keskayê çîçekan ekinan a çaro di rezê biteqe fistiqê biteqine keskayî we û em ji xwe re vê derê awerga yaşê miş dibine. Erê dema bihar tê Bihar tê erê. A bihar tê, a bihar ya li fena zozanan e işte. Kêfxweşiyek çêdibe, rihê ciwantiyê tê meriv. Erê, a xulqê me re fere dibe, a sixinti nabin. Erê. Belê. Baş e. Niha, niha di ciwaniya xwe de tu qederek çûyî şevbêrka jî ne wisa? Êvara hûn li hev kom nedibûn? Bele. Ka ji me re behsa behsa mijareka wa êvara bike. Êvarê îşte berê kuy odesi hebû. Erê. Ê te re bîm îşte kuy odesi her Odeya gundan yani. A gundo bû. Em diçû êvarê li wir top dibûn, la me ji xwe re şor dikir, muhbet dikir, mesxere dikir, kumgustirîge dilîstin heft Heftgustîlkê em dîtin heftgustîlkê. Ew çawa tê leyistin heftgustîlk? Gustîlk me desmal çê dikir hadî êçî wek kodik dikir me gustîlk dikire êçi dizika dadayin cematê partiyek vêrê û partiyek vê gelek vêrê gelek vêrê. Yani gustîl we di kom çê dikirin gustîl li hem li aliyê her du koma diçû dihat. Erê diçû dihat. Em kurdê dizin em paşê em bi rova çavak Em diçûn em topê dilîstin, topê, topê. Ka bise, bise em em ji gustîlê derbas nebin. Dema gustîl dihat dîtin çi dibû? Gustîl em ji xwe re ser mihbetê, ser ku purteqal hewe em ser purteqal etara purteqal dibe çayê gunda, erebe neşixulî, cel bû, hesp hebû, ker hebû. Bajarî kî biçe bajar anca sê mah şeş mah yek cargê biçe bajêr bata em bê rohe yozem bozowe. A ku etara danî ya hêjîr û ya gûz û em ser vê enê du ne du tayfa tabi ki vêre ki vê hêle a mesela a heqî û ava birazê min hêlek bûn ez jî tu jî partiya ku em têne hêlek û em gustîrge dilîstin. A cematê giya dinêrî mesela cema sisê çareka îşte gustîre Radkirin dadahanî digot va pûç va tije zanî kijenê û. Li cem me dema gustî dileystin bi kî re gustî li bihat dîtin têra têra wî lê dixistin. Erê. Ku ser kê dima ku kê wenda dikir û wî hew mesrefa dikir. Dikirî danî cehma de giya dixwar. Rast e. Wele wiha ez lê dinêrim ger ez te bibin aliyek û qemeramanê me bibe aliyek ez bawer im em ê têra dilî lê bixin. Ji xwe sist e sist û pist e. Baş e tiştekî dî tu li axaftina xwe zêde bikî heye? Na wele bikê bîme çi işte ama vo dî Awek dem bêne çi? Bira canê wey sax be. Yê we saxtir. Em jî spas dikin ji we re bi xatirî we. Ez spas dikim ser çavê min, ser ruhê min. Sax be, hadi bi xatirî we. Sax be. Merheba em dikarin te nas bikin? Merheba ez Mehmet. Kekê Mehmet, tu li vî gundî çi dikî? Li vî gundî çîfçiliqê uğraşmıştın. Ewqas? Erê çîfçiliqe işte fıstiq in, fıstiqo diçînin, erd merda û rotkin dotînin. Erê. Fistiq hûn her sal diçînin? Fistiq erdê boş em tînin tên vedidin, erdê me genelde qerac e, kevir lê pir e, qayaliq e, em tînin wek kevir mevriye temîz dikin û kurta dikin û mesrefekî lê dikin yanî em diçînin fistiqa. Niha darên fistiqa ku we li gund çandî yê herî kevn çend salî ne? Ê su salî hene, çel salî hene, ê şêst salî jî hene yanî. Genelde fistiqî kevn cem me kêm e. Hîn milet erdê xwe boş dikê fistiqe yanî. Te got 60 sal, em dev şêstî berdin em sî bigirin. 30 sal e ku li vê herêmê fistiq tên çandin. Hîn jî erdên vala mane. Hêne erê erdê boş pir in. Çiqas mane? Çunki erd niha îmkanê hene yanî kepçe derketine, îmkanê tê vedane berê îmkanê werga tune win. Niha milet ew dike yek jî fay ew ê Ewropayê jî lê dû yanî gelir qaynayê xwe Ewropaya. Wê jî hinek faydeyê xwe lê dû yanî hêlê mesela ev baximndan tişta bîm te re gelir baximndan îmkan dûyê vedina erda temîz diçîne yanî. Yanî em dikarin bibêjin ku neçandina fistiqa ji ber ku erd bi kevir in. Hîna ew kevirê di erd de nehatine derxistin nehatine çandin. Erê eyn wanî weriyê. Û berdewam dike roj bi roj kevira derdixin. Kevir no cara temîz dikî seyê di erda temîz do yanî. Mesrêf xwe kêm do. Yewaş yewaş zeman la çar sal pênc sala da erda tam temîz do yanî. Kevira çawa derdixin? Bi desta derdixin, bi makîna derdixin? Makîna derdixin, kepça derdixin. Ya karê desta nemaye? Karê desta kêm e. Enî wî kepça şinda saleke di duyê jî de nê viz don temîz dikin desta û temîz do yanî. Erê. Ji bilî fistiqa tiştekî dî tê çandin li gund? Zeytînê Êkinîn têne çandinê, cihe genim tê çandinê yanî. Erê. Ce û genim. Genelde milet dûr ew e fistiqê dû yanî. Erê. Me qasa din ji mixtar pirsek kir, me got li vî gundî çi nayê çandin, kam ji te jî pirs bikin, li vî gundî çi nayê çandin? Li vî gundî çi nayê çandin, mesela nîsk milet berdan, nokan naçînin, Genelde yani tiştî qolay milet tiştî zor ji me te gotî. Mixtar ji me re gotibû esrar û uyuşturucî nayê çandin. Esrar û uyuşturucî li dereke ne çandin ma. Tu ji bo vê çi dibêjî? Bo vê tiştekî gavîm tune ma esrar û uyuşturucî nê çandin na. Tu jî dibêjî nayê çandin. Baş e. Wekî din ji bilî dema tu bi karê çandiniyê re mijûl dibî tu çi karî dikî li gund? Tu bi çi ve mijûl dibî? Hewa yanî em fistiq mistiq re uğraşmıştın. Ê niha tu vala yî. Niha tu mijûl nabî. Tu çi dikî? Niha kevir me kevra me temîz kir niha hatime mal. He tu nû hatî bêhna xwe vedidî. Ê baş e. Tiştekî tu ji me re lê zêde bikî heye? No tune. Ê baş e. Em jî spas dikin ji te re bi xatirî te. Xwedê ji we re razî be. Apo kam te nas bikin? Nevî me Mistefa heye, su îsmê min Yildirim e. Apê Mistefa tu çend sal e li vî gundî? Vaya walla ez Pênc şêst sal. Xwedaya dame li vî gundî dame. Îta ber bajî pir rûniştim. Ez nizbê pir rûniştim. 50 sal nizbê ne. Tu 60 salî 50 sal 5 sal xwe dîne. 50 sal vir rûniştime. Şê de 5 sal de 50 sal vir rûniştime. Yanî tu 65 salî 50 sal nizbê 10 sal li vira 5 sal jî di rê de çûye. Erê. Rast e. Wala tabii ya. Baş e. Tu çi dikî li gund tu çi karî dikî? Wala gund de na budem dikim işte. Dema kesaxa fisiq e? Na bax e. Erê we çi bax tirî ye? He bax tirî. Erê. Qederek heye? Na sed mêwekê heye işte tire xwarinê ye. Ji bo mêwekî hêja ye tu ji nizî pê werî vê dê? Na na sed mêwek. Sed mêw ye. He sed mêw. Min got qey ser mêwek. Na na sed mêw heye. Erê baş e. Zarok çend hebin? Zarok nehe hebin. Ney heb maşallah. Ew çi dikin li ku ne? Walla hinekî dişeri ne, hinek dixwin ne. Hinek unîversîte dixwin, yek li Awusturya dixwiniyê û heft sal in. Tu ji bo vî gundî ji me re dikarî behsa çi bikî? Walla behsa çi bikim, îşte ez wezem gund boş bî û gencê xwe giya dişerine, îxtiyar jî tune zaten a. Gir hemetî bûne. Awek dî xwe xaniya hinekî boş in yanê. Derdor tev vala ye tu. Re tev vala em boş em du hatin zaten a. Erê hûn jî ji Nizbê hatin. Nizbê hatin erê du va çawa em hatin. Erê hûn salê çend care têne gund? Salê 5-6 derba em tên. Dema fêkî distînin dema. Kuşî me do em tên kuşî me na jî em na derê ne. Erê tu dayê tenê tên? Na em zor jî tên em jî tên ferq nake yanî kuşto îcab dike werganê. Yanî wekî dî hûn ji gund hez dikin yanî tişta ku we tîne gund tenê ji bo kesaxa ew kê. Na min got merliğe heye îşe heye ma olur mu ma merî mel vedere neqem va kokê me gî ye kem gî merî ev dine war qola merliğe ne qola wî. Erê. Rast e. Ê baş e. Berê li gund jiyan çawa bû dema gund tijî bû hêna ciwan tê de bûn. Baş bû merliğe daha pir bû. Ve sûrî işte millet hinekî madiyet zengîn bûn hinekî millet dûr hev çû dorxusu. Yani bere daha baş bû. Ya bere ki bağlı hevdûn insanlık daha daha ji niha çêtir bû yan gerçek. Niha enî madiyet pir bûye hema mîna bere merliğin nemayê dorxusu. Gund çawa ye di wê hêlê de? Yanî gundê we em dikarin bêjin ew xwedî derketin heye li gundê we? Na gundê me pir baş e tiştek tune. Sorun tune elhamdülillah. Em du qabîle ne. Her di jî rindikî merê ev di ne zaten. Erê kîjan û kîjan e? Yildirim û Öksüz anin. Erê her du ne. Hem Yildirim in ê di jî Öksüz. Her jî merê me ne yanê. Yani her jî öz her jî merê me ne. Me dane ev diyê ji hev standine. Vay şokî bî işte. Ê baş e em jî spas dikin ji we re heye gotineka dî hûn lê zêde bikin. Tabii Allah razı olsun. Tiştek tem ke çi bine. Sağ olun. Tamam. Ez herim ba dayê jî. Oy dayê vêca merheba ji te re jî. Merheba merheba. Navê te bi xêr? Fatme. Dayika Fatme tu çend salî yî? Min 55 ê xwe dîne. 55. Çend sal e tu li gundî? Wele ez nê li gundim ji te duh hatim em. Na tu li vî gundî hatî dinê? Na em ji gundekî duh hatime vî gundî. Tu ji jiyîna vî gundî qayîl bûyî? Wan tu qet li vî gundî nemayî? Em merî hev in. Erê. Na na tu çend saliya xwe de hatî vî gundî? Ez 35 sal in hatime. 35 sal e. Erê. Erê. Tu çend sal li vî gundî mayî hanî û ez bawer im hûn çûne Nizipê? Ez dîrek hatime Nizipê ez natime gund. He tu nehatî? Erê. Ê baş e. Nexwe ez wisa bipirsim. Dema tu têyî gund kêfxweşiyek bi te re çêdibe? Ê kêfxweşî em ji xwe re zevk olarak tên. Zevk olarak em tên. Tu ji bo vî gundî ji me re dikarî çi bibêjî? Welle ez kê çi bêjim e. Pirs kin ez jî biwîm. Gund xweş e. Xweş e xweş. Xweş gund em bînî ku em werine pîknîkê yanê. Di vî gundî de keyfa te ji çi re tê? Welle em tên li milkê xwe dinihêrin. Em karî xwe dikin. Meriyê me hene. Awek de em kê yanê seba çi werine ji te. Baş e. Hûn çi diçînin? Fistiqê me hene. Fistiq û rez hê. Me du parçe jî me cihe çandine. Me cihe çi ye? Cihe arpa. Ce, ce, erê. Em dibêjin ce. He, erê. Baş e. Niha hûn îsot jî diçînin? Na, em ti aviya me tune. Yanî firingî ne, îsot in, tiştên wisa hûn naçînin havînan? Gundî diçînin, em naçînin. Gundî diçînin. Baş e. Wekî dî li vê herêmê kîjan xwarin navdar in? Kîjan xwarin xweş tên dîtin? Wela xwarin gî xweş e ma yanê ez kê çi bême? Ka yek di doyekî ji me re bibêje. He? Xwarina herî xweş tu çêdikî kîjan e? Ez? Ê ku ez çêdikim. Em sarma dolma çêdikin, em boraniyê çêdikin, em îçli köfta dikin. Boraniyê, kam boraniyê bipirsin. Boraniyê çawa tê çêkirin? Boraniyê em çîgî xwe distirên, yuwarlamê xwe dikin. Em sîremastê xwe dikinê, işte goşt dikinê, noka dikinê. Em warga çêdikin işte. Dûre datînin ser agir. Erê em dûre ser agir dadînin û em dikin. Belê temaşevan hêja. Îro jî em gihîştin dawiya bernameya xwe. Îro em li gundê navçeya Hewagê ya Rihayê gundê Soxitlî bûn. Gundê Soxitlî ji 40 malan pêk tê lê ev 40 mal zêdetir bihar û havîna li gund dimînin. Şêniyên gund bi piranî li metropolên Tirkiyê û dervayî welat dijîn. Li vî gundî çandinî bi darên fistiqa û wekî din xwedîkirina sewalan pêk tê. Belê, em li nava gund geriyan, bi şêniyên gund re axivîn, me rojek derbas kir. Em hêvîdar in ku dema di mijaran de gundê Soxitlî derbas bû, em ê bibêjin ku em wî gundî dizanin. Heya bernameyek din bimînin di xweşiyê de dem baş.